Komuka anarşistan. Vaqti de Kurdistanê de sosyalîstî bûbû moda. Xasma civanên xwendekar ketibû nav têkoşînekî wisa dijwar, dixwastin di nava çend salan de her çarpevçeyên Kurdistanê ji bin nîrên dagîrkeran xilas bikin. Li ser aha Kurdistanê azad, sazûmana gundî û karkerên Kurd a ava bikin. Bixêr. Di rûberê dunya de çiqas fraksiyonên cep ketibû îcadkirin, li Kurdistanê de hevalbendê wan hebûn. Her kes berek dabû kaba xwe, kar û xebatên xeyê pîroz bi dil û can dimeşandin. Hella hella basa xortên Kurdan bû ev ça. Li meydana siyasetê de toz û duman qilozê ezmanê dibû. Cuntaya faşîsteya 12 îlonê wan xebatan ji xera kir bahane destanîn ser hukim. Ne tenê xortên sosyalîst, her wiha axa, bêg, eşraf, şêx, dede, karker û gundiyên Kurda jî avîtî bûn zîndanan. Li zîndana Amedê di nav qawişek 7 metro çarkoşê de qedderê 40 kes girtî hebûn. Piraniya wan ciwan bûn, di nav wan de jî galemerek 5 salî jî hebû. Galemer rûspiyê Kurda bû. Di umrê xwe de gelek tişt dîtibû û jiyabû. İşkence dîtibû, di zindanan da pir caran rasibû. Zilma devletê Romê bi çavê xwe şahîd bû û dîtibû. Di nav vê girtiyan de komûkek xortan hebû, ev komûk gelek bala rûspî dikişand. Ev komûk bi temamî 5 kes bûn. Daîm bi hevra radibûn rûniştin. Di nav girtiya de jî xera komûkek cuda ava kirîbûn, ev kesana xwe anarşîst bi nav kirin. Digotin em anarşîstên Kurdan in. Binêrin pêkonekê de anarşîstê Kurda çawa dibe. Ew galemerê me çi bersiv dide bana. Galemerê me heftana wî demê qet rastê anarşîstên Kurdan nehatîbû. Ji bo wê sedemê siyaseta wanan, daxwast fikr û ramanê wanan pir merak dikir. Benda firsetek bû ku bi wanan re sohbet bike û wanan binasîne. Rojek ev 5 kes di koşeyê qawişek de ketibûn nav gengeşiyekî gor. Dengê wan diçû guhê galê, yekî wî ciwanan re wisa got: Hevalino, welatê me ger 4 parçe an jî 5 parçe be, em hemû Kurdin û welatê me Kurdistan e. Divê em ne tenê ji bo parçeyê Bakur ji bo seranserê Kurdistanê berxê bidin, şer bikin. Êdinê jî digot: Tu rast dibêjî ji bo me xebatên aborî, çandî û nerî ne hevce ye. Em ê tenê kar û xebatên siyas bikin ji bo têkoşîna azadiya welat. Bere her tiştî di vê partiyekê me hebe. Hêzên me yên leşkerî hebin ku em li pêşberê dagirkerên Kurdistanê bi mêranî û gêrnasî
şer bikin liser aha azad devleti kurda ava bikin. Çıxaş. Yekî dinê giliya hevalê xwe birî û got. Hinek qeşmerên sosyalîst dibêjin ku devra avakirina devletên netewî derbas bûye. Divê sosyalîstên Kurd ne tenê ji bo avakirina devleta Kurda ji bo avakirina sazûmanek sosyalîstî jî kar û xebat bikin. Hevalno, hogirno. Divê em tu car nekevin nav dafekên sosyalîstên Tirkan. Berê her tiştî em ê her çarperçeyên devletê xwe ji destên dijminan xelas bikin. Başî cî devletek yekgirtî û sosyalîst ava bikin. Devleta her kesî heye mayê me çima tu nebe. Devlet ji bo me tev milletên dinyayê heqe çima ji Kurdara qebehet e? Yekê din jî wiha got. Em hemû baş dizanin ku kapîtalîstên Tirkan mitixapînin û dişêlînin. Ev tiştek normal e. Ji ber ku ev xeyseta Çînî kapîtalîstan e. Ama em dinêrin sosyalîst û komünîstên Tirkan jî dixwazin bi çîrokên xeyên nîjanperestî me bixapînin. Yêdin jî wisa got. Belê devlet bûn heqê me Kurdanê jî. Tu kes nikarî me ji wê heqê bêpar bihêle. Ji bo avakirina devletê Kurda çi di destê me tê divê em bikin. Hine hevalê din çi got? Galo bi mereq li wan xortan guhdarî dikir, gotinên cîvanan tu car di aqlê galo da rû dinenîşt. Ji xera digot, hela hela, ev çû anarşîst in? Tiştê ku ez dizanim anarşîst dijî tev dezgeh, sazî û sazîmanan in. Berê her tiştî ji dijî devletin dixwazin yê hey jî berev bikin. Ama anarşîstên me qala avakirina devleta Kurda dikin. Ev çi çeftî ye, çi şaşîtî ye? Galo tamiş neda ji ciyê xwe rabû çû cem wan. Selam da cemaetê cîvanan, her pênc xorçî pêşiya wî da rabûn ser pîyan bi hev re gotin: Xalo can, kerem ke were rûne. Galo li cem wan rûnişt û got: Xortên delal ku sira min biborînin, min bê îcazê we guhdariya we kir, ji ber ku dengê we dihate guhên min. Ez niha di nav mereqekê mezin dame. Ger îzna we hebe, ez dixwazim çend birçî we bikim. Xortan bi hev re gotin: Ev çi gotin e xalo can? Tu ji me mezintirî. Tu dewsa bavê me yî. Ji bo sual pirsinê ne hewce ye ku tu ji me îzin bîstînî. Galo li ser wan gotinên kibar ji wan re spas kir û got: Ger ez şaş nebim, hûn dibêjin em anarşîst in, ne wilo? Belê, em anarşîstê Kurdan in. Gor ku ez dizanim, anarşîst dijî her cûre sazûman in. Otorîteya tu kesî dezgehê û tu car qebûl nakin. Ji bo wê sedemê dijî sazî dezgeh û devletan in jî. Jî her cûra otorîte, nîzam û întîzam in.
ببخشینین اما مرو چاوا دکاره به نظام و انتظام به اتوریته بشیش خورد یه خورد قصد برس با خالو جان هم دبیجم بلا herkes serxabe tu kes dibin emrê tu kesî da nabe çi dixwaze bila bike kes nebe em amirê tu kesî kes nebe memurê tu kesî em otorîta devletan partiyan û komelan naxwazin Xalocan ev azadiye serbilindiye serxebûne û bextewariye hûn dibêjin em otorîta devletan partiyan de gehan û saziyan naxwazin ne wisa ye wisa dibêjin Belê em de jî otorîta nîzam û intîzama her tiştînê me em dibêjin li dinya de bila devlet tu nebe ji bo vî jî hûn dixwazin tev devlet sazî û dezgeh nehî werin hilweşandin ger min şaş fehm nekirîbe Hêca gala avakirina devleta Kurda gala partî orduya Kurda dikir ne wisa ne Belê xalo em dixwazin partiyek ordiyek û devleteke Kurdan ava bikin here em partî orduya Kurdan danîn aliyekî ha sosyalîst ha kapîtalîst gava devleteke Kurda hat demazrandin bibe xwedan nîzam intîzam û otorîte ew gor îdeolojiya we xeletiyekî çewtiyekî şaşîtiyekî mezin nene Belê em dixwazin devleteke Kurda were avakirin lê em naxwazin ev devlet bijî ji bo hilweşandina wê devletê çi destê me were em ê bikin ka axir Wellahî aqlê min tevlî hev bû êmir çi ger min şaş fam nekirîbe hûn dibêjin em ê berê devleteke Kurda ava bikin başê cî evî hilweşînin erê Belê em wisa dibêjin xalo can Wellahî ez tenê gihîştim Bebexşînin ama aqlê min hê jî tevlî hev bû xortekî ku serokatiya komekê dikir li nav çavên xalo nêrî û got Xalê min ê delal çima aqlê te tevlî hev dibe niha baş goh bide min em dixwazin devleteke Kurda demezrînin te fam kir Xortê delal belê min ew pir baş fam kir Baş e em anarşîstin û dijî devletanin te ev jî fam kir an na Belê min ev jî fam kir ez bom ninim lê ji vê da êdî aqlê min ne zelal e bi rastî Tu qemerex neke xalo ez ê niha aqlê xalê xwe zelal bikim Ger merivek an grûbek bixwaze her tişt walgerîne lê ji bo walgerîndanê di ortê de tiştek tune be hela bêje min ka ê çi walgerînin divê tiştek li ortê hebe ku tu vî walgerînî ji holê rakî ger li meydanê de devleteke Kurda tune be em ê çi wergerînin hilweşînin ji bo wî em ê berê devleta Kurda ava kin paşê cî wê hilweşînin ji holê rakin niha te fam kir an na xalo Xalo hinek sekiniya û got
Beli esnaha baş tegihiştin. Ger izna ve hebe ez dixazım sualek dinêjwe bipirsin. Keremke bipirse xalo. Em bêjin çend mirov tenê bahev dibêjin. Her cure avayî tiştek ne baş e. Ji ber ku di nav xaniyên de oksîjen hindek e. Li cihên girtî de bîhna mirovan diçe. Lê li derva razan ji bo sihata mirovan pir baş e. Li derva oksîjen cî pir e, mirov dikare azuman temaşe bike, dengê civîkan bibîse, bi saetan hîv û stêrkan binêre. Ji bo wan sedema divê tev kolik, xanî, koşk û sera werin hilweşandin. Paşê ev kesana rabin, ji bo xanî çêkirînê erd bikolin, kerpîç rokin, gevir, hêsîn, çimento, pencere, derî, kar û fayans peyda bikin û gor dilê xwe malek avakin, paşê jî rabin wê mala avakirî bi destê xwe xirakin. Gelo millet ji wan kesan re wê çi bêjin? Wanan çawa binav bikin? Çi bêjin, çawa binav bikin? Carekî din dipirsin wê re dibêje xalo. Xalo didomîne, gala mêr, bêjin, bavê min, birê min, wê ji bo avakirina wê xaniyê ev qas zehmet kişand, ev qas pere xerc kir, ji bo avakirina wê malê wê ev qas emek xerc kir, wê niha ji keda xwe hildaye bin piyanê xwe dipirçiqînin. Nehêva zeman pere û keda wê ye. Gor dîtina min ev tiştê dinê jî bêjin. Çi bêjin xalo? Bêjin. Biborînin ama hûn an dînin, an jî ehmeqin. Saat xeş xalo, gala emîr. Ev pirtûk, ev têkvanok, pêkinoka lîsandina Pirtûkê Yilmaz Çamlıbêl tevlo lora me hilda, bimînin xeşiyê de xatirê me.